Hewildanên pêşketinê yên hêzên Mertala Ferad bi piştevaniya Artêşa Tirkiyê. Bo kontrolkirina bajarê Elbab li Bakurê rojhilatê gundewarê Helebê didûmin û di berdewamiya operasyonên asîmanî yên Tirkiyê de. Ji beriya hefteyekê ve li pirraniya aniyên rojavayê bajarê Elbab. Şerrekî dijwar di navbera hêzên Mertala Ferad û rêxistina Daişê de rû dide. Bi destpêka demijmêrên vêsibehê li hejmarek navçeyên Bakurê rojhilatê Helebê, hêzên Mertala Ferad bi piştevaniya firokeyên şer ên Tirkiyê, karî bûn derbasî hin navendên nû bibin, piştî pevçûnên giran bi rêxistina Daişê re. Rayedarên Mertala Ferad li gundewarê Babê dane zanîn ku hêzên wan û li gel hin tîmên taybetî yên Artêşa Tirkiyê. Êrişeke berfireh li dijî xalên Daişê li Bakurê rojavayê bajarê Elbab pêkanîn û di vê operasyonê de hêzên Mertala Ferad hejmarek navendên giring li derdora Çiyayê Aqîliyê stratejîk û baxçeyên li nêzî nexweşxaneya niştimanî kontrol kirin. Li gorî heman jêderan, di heya mavan pevçûnan de firokeyên şer ên Tirkiyê ji aliyê xwe ve xalên Daişê li navendên Çiyayê Abdulezîz, bajarokê Tadef û taxên Başûr û rojhilatê Babê. Bi dehan êrişên asîmanî armanc kirin, di encamê de ziyanên madî û canî çêbûn û taniha jî şer li gelek navçeyên gundewarê Babê di navbera Mertala Ferad û rêxistina Daişê de berdewam e.